Roja 15 Sibata 1999an zêdetirî 41 îstixbaratên cîhanê Rêber Apo bi komployeke navneteweyî dîl girtin û radestî dewleta Turk a dagirker kirin. Ji roja dîlgirtina Rêber Apo û ta niha gelê Kurd û azadîxwazên cîhanê dadkevin qadan û daxwaza azadiya fîzîkî ya Rêber Apo dikin. Endamên Partiya Sûriya Pêşerojê yên Qamişlo derbarê komploya 15 Sibatê de axivîn û gotin, Armanca hêzên komploger ji holê rakirina felsefeya Rêber Apo bû. Her wiha diyar kirin ku Rêber Apo bi berxwedanî û paradîgmeya xwe komplo têk bir. Dewleta Tirk a dagirker bi rê û rêbazên cuda komploya navneteweyî ya li dijî Rêber Apo didomîne. Ev çend sal in ku ti hevdîtin bi Rêber Apo re pêk nehatine. Armanca sereke ya dewleta Tirk a dagirker têkbirina felsefe û ramanên Rêber Apo ye. Ji ber ku felsefeya Rêber Apo rêya çareseriyê ye ji lewra hêzên komploger û desthilatdar her dem dixwazin vê felsefeyê ji nav bibin. Take rêya çareseriyê paradîgmeya Rêber Apo ya biratiya gelan e. Komploya navnetewî ya li dijî Rêber Apo ji sala 1980 ve dest pê kirê û ta niha dewam dike. Armanca hêzên komploger ji holê rakirina bîrdoziya azadiyê ya Rêber Apo bû. Lê felsefeya Rêber Apo her ku çû belav bû û bû felsefeyeke gerdûnî. Endamê Partiya Sûriya Pêşerojê ya Efrîn û Şehbayê Mihemed Beyrem got, Hêzên komploger di şexsê Rêber Apo de vîna gelên azadîxwaz hedef girt. Her wiha da zanîn ku rêya çareseriya aloziya Sûriyê projeya biratiya gelan ya Rêber Apo ye. تكاتفت جميع القوى الرأسمالية في إخراج القائد وإلقاء القبض عليه. Hemû hêzên desthilatdar li dora hev civiyan û li dijî Rêber Apo dest bi komployekê navneteweyî kirin. Em weke Partiya Sûriya Pêşerojê salvegera komployê ku di şexsê Rêber Apo de gelên azadîxwaz hat hedefgirtin şermezar dikin. Hêzên komploger xwestin ku felsefeya Rêber Apo ya azadiyê têk bibin û bi destiya xwe ya li ser gelan bidomînin. Komploya ku li dijî Rêber Apo hate danîn ta niha berdewam dike û bi dawî nebûye. Lê Rêber Apo planên hêzên komploger vala derxist û bîrdoziya Rêber Apo belav bû. Îro li Bakur û Rojhilatê Sûriyê tevahî pêkhate bi saya paradîgmeya neteweya demokratîk ya Rêber Apo bi awayekî wekhev dijîn. Em dibêjin rêya çareseriyê aloziya Sûriyê pêkanîna felsefeya Rêber Apo ya biratiya gelan e. بفكر وفلسفة الأمة الديمقراطية القائد عبدالله أوجلان. Endamên Kombûna Jinan a Zenûbiya ya Reqayê gotin beriya hatina projeya Neteweya Demokratîk wan di nava tarîtiyê de jiyan dikirin lê piştî serwerbûna bîrdoziya Rêber Apo wan mafên xwe nas kirin û dest bi jiyaneke nû kirin. Ji dema ku em hatin dinyayê, zihniyeta mêrê serdest li ser me hate ferzkirin. Wê zihniyetê jiyan ji tevahî aliyan ve li dora me çikandibû. Lê piştî hatina projeya Netewa Demokratîk ya Rêber Abdullah Ocalan, rewş guherî û azadî belav bû. Projeya Netewa Demokratîk mafên jinan parast û rê li pêşiya jinan vekir ku di tevahî qadan de cihê xwe bigirin. Her wiha wekheviya di navbera her du zayendan de jî li pêş xist. Bi saya vê projeyê jin bû xwedî hebûn û hêz. Di demên berê de heta ji bo peydakirina derfetên kar jî jin dihatin paşguhkirin û nedikarîn zû bi zû derfetan bi dest bixin. Lê îro roj em dibînin piştî serwerbûna birdoziya Rêber Apo ew qalib û adatên berê hatin şikandin. Jin azad bûn û mafên xwe yên jiyanî nas kirin. Jin bi saya birdoziya Rêbertî desthilatdariya li dijî xwe ji nav birin. Dayikên Aştiyê yên Bakurê Kurdistanê gotin ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo ew ê her li ber xwe bidin. Tecrîd ne guhê hiqûqê ye. Tecrîd, tecrîd tiştekî sûc e. Însanekî tu hêsîr bigirî, tu bavêjî navbenga çar dîwara de. Ji rojê jî zêde nevîne. Telefon malbatê xwe jî neke. Hevdîtinê jî malbatê xwe re neke. Sûcekî mezin e. Xwedê jî qebûl nake. Evd jî qebûl nakin. Gerek evd jî destê xwe din ser wijdana xwe bêjin em em yanî em vê tecrîdê qebûl nakin. Her wiha dayikan diyar kirin ku xwedîderketina li Rêber Apo erkeke wijdanî û exlaqî ye. Roja Keskî Bayindêr li Wanê xeber da ku em ê dest bi meşa azadiyê bikin û ku wê milet Pişta me bî ku wê tevlî me jî bi milyona ew bibî ji bo tecrîta ser serok ji bo aşîkik mayînde. Em ê bimeşin, em ê vê ji Wanê derên, em ê herin Colemergê ji wir em ê herine Şirneq. Min got hal meselakî wiha heye ev meşanê gihîştî wir wê li kê dê bisekinî ez ê bigihêmê. Dilê min jî heye ku ez tevlî bim û wijdanê min nema qebûl dike. Got wele wê bê Şirnex dikarî bê Silopiyê em ê Silopê tevlî bibin. Min got ser çava. Têkildarî heman mijarê Hevserokê Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD Salih Muslim axivî û got, Ji bo azadiya Rêber Apo em ê her tiştî bikin ji ber ku azadiya Rêber Apo azadiya Kurdan e. Gelê Kurd ê me hana ku em divên em têkoşînê dikin ku em kanibin li liyaqî vê rêbertiyê bin. Em di pê re ronebin li ser xwe negirîn. Li xwe nexîn, em nebên me wiha kir wiha kir. Ku çi tê xwestin em hîro bikin. Ku çi em pêk anin em hîro bikin. Em tecîlê sibo nekin, em nebêjin wala sibo, sibo vê dereng bê. Ji ber wî awî va kedê ku dibê jî tabî silav dikin gişkiya. Ê ana ku dikê bimeşine, ê ku dikê pêşengiyê bikine, ê ku çi kedê dide em gişkiyan silav dikin û em gişkî jî bi hev re ne. Em hêvî dikin va kederokê berê ku em kanibin bi encam nekin. Lê ez bibêjim yanî hetanî ku rêbertî dernekeve, derfetê xwe nêne guhertin, ew nebe mana xwe kedê me têrê nekirê. Vê jî lazim e vê berçav bigirin. Û hêvî dikim ku em xwedî li xwe derkevin, têkoşînê xwe derkevin, rêberê xwe, gelê xwe, rêberê xwe em xwedî derkevin, em hêvî dikin pîrozbayê Kobanê ne pîrozbayê ê rizgarê Kurdistanê gişkî bi teve serokê xwe em e kanibin pîroz bikin. Rêveberên bajarê Hesekê jî bêhiqûqiya ku li dijî Rêber Apo tê kirin şermezar kirin û gotin, Dê armanca hêzên komploger a dûrxistina gel ji felsefeya Rêbertî têk biçe. Muamera duwelî ser serokatiyê bû. Dixwestin serok tune bikin yanî çi çi dewletê hene navnetewî di muamere çêkirin yanî heta hiştin serok weqase saet teyara xwe bajara bigere bes û dewleta biger bes wî bigirin serok nehişt. Ser hûro jî wî girtin wî xistin dan dijminê mezin dijminê tirkî dijminê me yê kurda ye xwe heta bi îdamê jî qebûl nebû. Leno heqê îdamê tune yê me ne qebûl nedikir. Ser hûro jî xwestin em tune bibin bes em kurd em tune nabin ser fikr û ramanê Serok Apo em tune nabin weqasa sala çiya diman û di kolana diman di erda di bajara diman fikrê Serok bela kirin ser esasê wî fikrî em qet em em komplo em qebûl nekir. Her wiha rêveberan anîn ziman ku bi bilindkirin û berzkirina asta têkoşînê re ew ê azadiya fîzîkî ya Rêber Apo misoger bikin. Muamaratê ku li ser Abdullah Ocalan çêbû em wan şermezar dikin lê ew jî em nikarin kes îdara vî gelî bişkînên. Fikr û ramanê Seroka Apo wê dilê me de bê. Felsefa me, dîroka me xwîna şehîda yî lê em malbatê xwe şehîda girêdayî nin, dayik û bavê şehîda girêdayî nin. Yek Xwedê yî, du do şehîdê me yî lê felsefa Apo dilê me de yî. Heta ku em sax bin em ê şopdarê şehîda bin, wê felsefa Serok Apo wê dilê me de bin, lê kes nikare îrada vî gelî bişkîne. Endamên Meclîsa Malbatên Şehîdan ên Qamişlo diyar kirin ku heta azadiya Rêber Apo ya fîzîkî ew ê li ser piyan bin. Ji bo. Vê komplê, kompla navnetewî li ser Rêberê Gelê Kurd em şermezar dikin û em nalet dikin û em ji bo Rêberê xwe dibêjin em ê tim û tim li pişta wî bin, em ê li kolana bin, em ê yanî wek dibêjî em ê em ê roj û şevê xwe bikin yek û wek malbatê şehîda, wek dayikê şehîda em ê tim û tim li kolana bin heya em serokê xwe fîzîkî azad bikin. Her wiha endaman gotin ku têkoşîna Rêber Apo ku îlhama berxwedanê dide gelan dê tecrîdê bişkîne. Em dixwazin vê tecrîdê em bişkînin. Em serokê xwe azad bikin. Em dengê xwe jî bigihînin dewletê dinyayê ê ku dibêje em însana diparêzin û mafê mirovan e. Gi çavê xwe ser me girtine û ser serokê me girtine. Yanî vî serokî çi kiriye ti êrîşî kesî nekiriye. Mafê kurd xwestiye, mafê însanê bindest xwestiye. Tiştekî din nexwestiye ji xeyrî gi dixwaze gi kurd jî wek heme însana ser axa xwe bi keramet jiyan bikin û Em jî bibin xwedî maf û em ser axa xwe jiyan bikin. Heta dawiyê me li ber xwe bidin. Em terka serokê xwe nakin, em terka şehîdê xwe nakin ji ber bi hezaran şehîd me danîne. Em ê jî wê xetê biparêzin. Ji ber ku wa em parastine, em ê jî wa biparêzin. Hevserokê Însiyatîva Sûrî ya Parastina Rêber Apo Mihemed Emîn Neîmî got, Komplo li dijî tevahî yasayan e. Komplo bi xwe jî sûcek e û pîlankirin û hevkarî ev tev de jî sûcek e û pêkanîna wê komployê jî sûcek e, revandin û dûv re ew darizandina ji dervî pîvanê zagonê navdewletî. Yekem, dewleta Tirk a faşist ne ji mafê wê yekê weke Rêber Ocalan bidarizênê. Ji ber ku em çiqas sivik lêxin ew alîkî neyar e. Çênabe yek bibe neyar, yek neyar be bibe dadwer. Yanî ev ti pîvanê zagona de nîne, ne zagonê hundirîn de û ne zagonê navdewletî. Ev jî sûcekî gelekî giran e û dikeve ku dikeve kîja alî de dikeve aliyê karê dewleta Tirk a faşîst û rola wê. Her wiha endama Însiyatîva Sûriyê ya Azadiya Rêber Apo Feyrûz Xelîl jî da zanîn ku heta Rêber Apo azad nebe tu carî aramî û aştî pêk nayê. Mafê gelê bindest, mafê însanetî, mafê heqê însanetî di civakê de çawa were kirin. Zat ji ber wî hawî jî ew muamera li serê Rêber Abdullah Ocalan hate meşandin û heta niha jî tê meşandin. Lê ema em dibêjin gel, hemû gelê ku bîr û baweriyê xwe bi fikrê felsefa Rêber Apo heye, gihîştî qenaetekê, gihîştî heqîqetekê ye. Ti caran azadbîneke bi dirist, azadbîneke bi însanetî, bi wekevî nê nê dayîn ji bo ku Rêber Abdullah Ocalan ew ya hîsirê vê vê mafê ye, hîsirê viqasa mafê viqasa gel e. Ji ber wî hawî jî em îro dinêrine. Gelê Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê di salvegera 25 a komploya navneteweyî ya li dijî Rêber Apo de daketin qadan û tekez kirin ku ew ê azadiya fîzîkî ya Rêber Apo bi berxwedan û têkoşînê misoger bikin. Di heyama sê mehên derbasbûyî de, dewleta Tirk sê caran bi dijwarî êrîşî binesaziya Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê kir. Her wiha dewleta Tirk pêşengên şoreşa nozdeh Tîrmehê jî hedef digire. Herî dawiyê, roja yazdeh Sibatê, dewleta Tirk êrîşî Federasyona Gaziyên Şer li bajarê Qamişlo kir. Di encamê de her du fermandarên YPJ'ê yên Gazî, Sorxwîn Rojhilat û Azadî Dêrik şehîd bûn. Hedefgirtina her du fermandarên YPJ'ê rastî bertekên tund yê gelê herêmê hat. التي يعيش فيها قرابة خمسة ملايين نسمة. Meclisa Malbatên Şehîd a bajarê Qamişlo bi daxuyaniyekê êrîşên dagirkeriyê yên li dijî Federasyona Gaziyên Şer şermezar kir. Di daxuyaniyê de hate gotin ku armanca dewleta Tirk a dagirker têkbirina aramiya herêmê û projeya Rêveberiya Xweser e. Her wiha hate diyarkirin, birîndarên ku cîhan tev ji terora DAIŞ'ê parastin, rastî êrîşên dewleta Tirk a dagirker tên. Meclisa Malbatên Şehîdan bang li tevahî gelên herêmê kir ku bi yekdestî li dijî êrîşan rawestin. Birîndar axistine. Yanî berê birîndar in ê gazî bûn. Berê em dibêjin şehîdê nemir. Îro li wir xistin. Îro em jî li vir kom bûne ji bo va êrîşa ge ev êrîş bên sekinandin ge em ê jî li kolana bin, em ê li şaria bin, em ê himberî va êrîşa em ê îro em ê jî berxwedanê bikin. Êrîş tim ser serê me ne. Çima kes dey nake? Çima îro kes çavê xwe li ser Kurda ve nake? Li ser hemû deverê çavê xwe ve dikin, ille tê ser Kurda çavê xwe îro digurin. Yanî êrîş li hemû deverê çêdibin. Li sivîla dixin, li însana dixin, dişewitînin. Ev dewletê destekê dide Tirkî û sîlah dide yê û ev sîlahê qedexe îro Dide wana dibêjin pê li Kurda xin, hema ne Kurd tenê ne, îro heme mukewinat li vê dekê ne. Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi daxuyaniyekê êrîşa li dijî Navenda Federasyona Gaziyên Şer şermezar kir û got, Êrîşa li dijî gaziyan hevkariya bi DAIŞ'ê re ye. Rêveberiya Xweser di daxuyaniya xwe de got, Êrîşa li dijî gaziyên şer nameyeke eşkere ye ku dewleta Tirk a dagirker piştgiriya çeteyên DAIŞ'ê dike. Rêveberiya Xweser, hedefgirtina gaziyên şer yên li dijî DAIŞ'ê berxwedaniyeke bêhempa meşandin şermezar kir. Her wiha sersaxî ji bo malbata şehîdan re xwest û şîfa ji birîndaran re xwest. Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê di dawiyê de banga hevgirtinê li raya giştî ya herêmê, navnetewî û koalîsyona navnetewî kir. Xelkên Qamişlo bi meşekê êrîşa dagirkeriyê ya li dijî Federasyona Gaziyên Şer şermezar kir û destnîşan kir ku dewleta Tirk bi êrîşên xwe nikare îradeya wan bişkîne. Meşvanan pankartên Na ji êrîşên dewleta Tirk re, bi êrîş û çemberan hûn nikarin îradeya me bişkînin û gelê Sûriyê dagirkeriya Osmanî qebûl nakin berz kirin. Meşvanan bang li civaka navnetewî kirin ku Sînorekî ji kiryarên dewleta Tirk re deynin. Û îro em derketine meşê û em berxwedaniyê bikin li inu ev bi Erdoganê faşîst em ê berxwedaniyê bikin heta em serokê xwe em zindanê derxin. Û em bi Erdoganê faşîst em nelet dikin inu çi êrîşê Rojava bike ew zanê inu ser nakevê û em ê pişta YPKê xwe û YPJê xwe û gerîlê xwe em ê berxwedaniyê bikin heta xûne nuqtek xûn di laşê me de hebê em ê berxwedaniyê bikin û em ê serokê xwe derxin. Kesî li dinyayê dîtî însanî birîndar, birîndarê şer, bêling û çav di tarîxa de, di tarîxa de kesî dîtiye teyara herê li mala wa de li wa dê. Maraşiye silahê çûa li Tirko dikujê, şerê DAIŞ kir, şerê torlîsta kir, miletê xwe parast. Em gelkî xemgîn in. Em gelkî dil bikirin, em gelkî diqeherin. Ji dê ve hezan û qirêna me nayê. Em dakine dinyayê hiqûqil însan ka li ku dê maya? Ka însanetî li ku dê maya? Ka beşertî li ku dê maya? Me Kurda ji kê çi ji xelkê kiriya? Berdengê xwe bikin. Di tarîxa me dewletê alemê hemû ava kirin. Me dewletê xelkê hemû ava kirin. Heta bi Ewropa û kurmanca arî wa kir dewletê wa çêkirin. Çima îro dengê xwe ji me re nakin? Çima xwe kerr û kor dikin? Hevseroka Meclisa Malbatê Şehîdan a Kantona Cizîrê ji Rojava TV re diyar kir ku êrîşa li dijî navenda gaziyên şer sûcekî dermirovî ye. Her wiha Şemsîxan Gulo got, Dewleta Tirk bi hedefgirtina gaziyan dixwaze tola DAIŞ rake. Yanî çawa. Bi van êrîşa nêzîkbûnên va êrîşa li ser gaziyên şer îro cerîmakî bi serê xwe yê yanî sûcekî herî mezin e. Yanî li hemberî dinyayê gişî ev sûcana dibin yanî bêdengîkî li ser van bûyera yanî cerîmakî herî mezin e. Ev bêdengiya wa jî destê wa tê heye. Yanî ev bêdengî me dikuje. Ne Erdogan me dikuje, ev bêdengî me dikuje. Ji ber vê jî ji bo raya giştî tevayî dibêjim. Hiqûqnasê got dibêjin em heqê insana diparêzin. Em heqê mirovahiyê diparêzin. Ma gelo evana ne mirov in? Gelo evana ne insan in? Bi vê hovitiyê li ser van birîndara çawa tu dineri bi kopal û di ereba de dimeşin. Bi va êrîşê hovane, bi van teyarên bê mirov êrîşî ser van mirovahiyê dikin. Yanî ew hemle bi ser ket, hatin êrîş kirin. Ew hemle bi ser ket yanî zoriya wa çû. Êrîşî bi hovane êrîşî her cihî dikin. Hema îro ji bona gelekî got hevdûgirtî, ji bona hevpeymana civakî jî zoriya wa çû. Ev hevpeymana civakî jî pişta wa dişkîne yanî Projeyê wa bin pê dixîne. Ji ber vê jî dijminekî zorgeha wî çûyî di enfasê xwe yî dawî de yî, wê ev gelaya bi ser kevê. Dewleta Tirk a dagirker ku bi ti awayî têkçûyîna DAIŞ'ê qebûl nake, êrîşan pêk tîne û her tim dixwaze tola çeteyên DAIŞ'ê hilîne. Dewleta Tirk a dagirker li gel hedefgirtina binesaziya herêmê, vê carê jî bi balafirên bê mirov navenda gaziyên şer yên li dijî DAIŞ'ê şer kirin û perçeyek laşê xwe winda kirin, bombebaran kir. Derbarê mijarê de endamê Saziya Gaziyên Şer a Efrîn û Şehba, Gîvara Şoreş diyar kir ku êrîşên Tirkiyê berdewamiya terora DAIŞ'ê û tolhildana têkçûyîna wê ya li Bakur û Rojhilatê Sûriyê ye. Ev êrişinê dewletê Tirka temamkirina pêlana DAIŞ'ê zade, tolhildana DAIŞ'ê. Tirka piştî ku Qesedê Hêza Sûriya Demokratîk DAIŞ şikand ji ber alemê gîva, Tirk niha tola wan radikin. Yanî faşîzma Tirkiyê hêrişên xwe yê hewayî li ser me heye yek jê hewayê din jî dixwaze binê tehtiyê de Bakur û Rojhilatê Sûriyê de xera bike. Ji ber ku ti îdara Kurda li ser vê erdî çênebe yan ti îdara xweser ê vê pêkhatiyê li ser vê vê erdî çênebe. Endamê Saziya Gaziyên Şer a Efrîn û Şehba, Hesen Ebdo jî got, ew ê heta dilopek xwîna xwe ya dawî li ber xwe bidin. Her wiha bêdengiya hêzên li ser xaka Sûriyê wekî şermekê pênase kir. Hev 13 sal in em wek endamê gazî, sazî gaziya me parçeyek ji canê xwe da ji bo parastina axa welatê xwe û em vê tiştî şermezar dikin û dîsa jî em amade ne heta noqtek xwîn di canê me de jî em ê ber xwe bidin û Şermezarekirin ne bes dewleta Tirkiyê, hîro Rûsya, Amerîka hêzên navneteweyî li Sûriyê hûn çi dikin ji bo hev êrişî dewleta Tirkiyê? Hêrsa gel û gaziyên şer a li hemberî êrîşên dewleta Tirk a dagirker vîna wan a ku nayê şikandin nîşan dide. Her wiha tekezî li ser vê yekê dike dê rihê wan a berxwedanê têk neçe. Bi hezaran şîneyên Dêrikê, cenazeya Şehîd Azadî Dêrik û her du şervanên Qesedê bi merasîmekê girseyî li goristana Şehîd Xeba Dêrik oxir kirin. Di merasîmê de axaftin li ser navê Meclisa Malbatên Şehîdan, Hêzên Leşgerî û Saziya Olî hate kirin. Qesta malê gaziya kir, ew gaziyê ku li himber DAIŞ berxwedan kirîn û parçeyê goştê laşê xwe kirîn diyarî. Parçên laşê xwe kirîn diyarî hêdî hicûmê wa kir. Ew kîn û nifret hêdî li himber gaziya jî da şixulandin. Ji ber gazî ew dibêjin qewanînê dinyayê de xeta sor in. Însanik parçe goştê laşê xwe da, hêdî divê tu hurmetê ji wî parçe goştê laş dayî ji bo azadiya vî gelî, ji bo xakekî pîroz, ji bo jiyanik azad ku her miletê heye li ser axa xwe jiyan azad bibe, ewa porçeyê laşê xwe kirin diyarî, ew parça goştê laşê xwe vekirin û kirin diyarî ji bo azadiya vî gelî û ji bo azadiya vê axê. Beşdarê merasîmê gotin, Hedefgirtina mala birîndaran nîşaneya têkçûyîna dewleta Tirk e û tekez kirin ku ew ê tola şehîdan hilînin. Bi hêzê xwe yê eskerî nekarîn hêzê me yê eskerî elhemdulillah û înşallah hêzê me yê ser bikevin. Hatin tedî kesayetê medenî avêtin mala, avêtin miamila heta avêtin misteşfa. Talî bêhnayî fera nebû avête mala birîndara. Yanî mixabin îro çi demîr dinyayê de heye vê tiştê qebûl dike maleke ku îro birîndara îlac dike, birîndara derman dike, ser va birîndara sekinê ku rabin ser xwe li vê malê bide. Manato ev delîlek e ino evî însanî ji xwe însanekî şiştiye ji dîn û şiştiye ji hemû tiştê ku îro însaniyet pê dimeşê. Dû fikra serokê xwe venagerin ev riya dayî pêşiya me û şopa şehîdê xwe em bernadin û em dev çalakiyê xwe jî û daxuyaniyê xwe jî em bernadin. Piştî axaftinan wesîqeya hersê şehîdan radestî malbata wan hatin kirin û cenazeya wan bi tilîlî û dirûşmeyên şehîd namirin hatin oxirkirin. Dilê wê tijî kul û çavên wê jî tijî rûn dikin. Ev Zîlan e, hevreya xwe ya salên dirêj Sorxwîn Rojhilat oxir dike. Fermandara YPJ'ê Sorxwîn ku di her kûçe û kolanên Kobanê de şer kir û DAIŞ têk bir, îro bi hezaran Kobaniyan li dora darbesta xwe ya rengîn dicivîne. Da ku wê bispêrin axa ku perçeyek ji canê xwe dayî. Ev darbesta Sorxwîn e. Keça Makoyê ya kezî bi hene û çavbikil e ku zêdetirî 20 salên xwe dan tekoşîna azadiyê. 2014 berê xwe da Kobanê ji bo şerê çetê DAIŞ'ê, şerê hovane li ser cîhanê giştî xeter bû. 135 jiyan di Kobanê de berxwedanî kir. Li yama çetan şer kir. Di Kobanê de birîndar ket, tedawî bû, tedawiya xwe bi serî kir. Ji rêxistin û azadiya xwe qut nebû. Dema ku sengerên cengê li Kobanê geş dibin, Sorxwîn mîna kevoka azadiyê xwe bi çek dike û berê xwe dide Kobanê. Di berxwedana sedsalê de birîndar dibe, lê qet û qet dest ji çek û bîrdoziya xwe bernade. Lê em e li wan bi jehr û ziqûm kine. Em li şehîdlika şehîd Dijla Nîr şehîd Hacî Sekîn ne. Em e li wan bi jehr û ziqûm kine. Me wek dayîk banga min her çar parçeyê Kurdistanê re heye bira rabine ser piyan îdî roj hatiye dem hatiye bira ji ve doze venegerin. Doz dozeke netewî ye, dozeke aşîtî û azadiyê ye. Fermandar Sorxwîn roja 11 Sibatê di encama êrîşa dagirkeriya Tirk de şehîd dibe. Wê berê gotibû min li Kobanê perçeyek ji laşê xwe da û min li wir jî bispêrin axê. Hevrêyên wê daxwaza wê pêk anîn û giyanê wê yê pak û pîroz li kêleka Rûken û Dêrsim Rojhilat li bintarê Miştenûra Arîn li gel qasidê azadiyê civand. Ji rojava ta bi rojhilat dengê Sorxwîn namire. Jîn dibe û jîn dibe. Erd û ezman dagirt.